Allahu Ekber. Sê sal li ser komkujiya gundê Heddad yê bi ser bajarokê Tirbe Spiyê ve derbas dibin. Di roja çardehê Nîsana sala 2013 de, demjimêr 10:30 sibehê, rejîma Esed bi mûşek û bermîlên teqîner ew gund topbaran kirin ku di encam de 11 kes şehîd ketin ku di nava wan de zarok û jin jî hebû. Her wiha bi dehan kesên din jî birîndar bûn. Gundê Heddad 25 kîlometreyan dûrî bajarokê Tirbe Spiyê ye û bi nav û deng e bi cihê xwe yê stratejî ji ber ku girekî bilind lê heye û gelek gundên başûrê Tirbe Spiyê ji wî girî xuyan e û ew gir dibin desthilata grûpeke çekdar bi ser rejîma Esed ve bû. Lê piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê û di sala 2013 de ew grûp ji wî girî vekşiya û Cebhetun Nusra dest danî ser. Li gorî welatiyên wî gundî ku di roja çardehê Nîsana sala 2013 de balefirên rejîma Esed li ser gund difiriyan û mûşekek avêtin devereke nêzîkî cihê ku Cebhetun Nusra lê bû. Tevî ku çekdarên An Nusra beriya hatina wan balefiran bi demjimêrekê ji wê deverê reviya bûn. Her li gorî wan welatiyan ku ew mûşek neteqiya. Ji ber vê yekê jî wan balefirên rejîmê gule berdan û wê mûşekê tago biteqe. Ji ber vê yekê jî welatiyên gundê Heddad ji mala xwe derketin û beriv cihê bûyerê ve çûn. Lê balefirên rejîmê bi mûşek û bermîlên teqîner ew xelkên sivîl armanc kirin û di encam de 11 kes şehîd ketin û bi dehan kesên din jî birîndar bûn. Çalakvanên Kurd ji aliyê xwe de navê şehîdên wê komkujiyê belge kirin ku navê wan ev in: Saed Ehmed Hesen, Narîman Cewad Ebbas û her pênc zarokên xwe, Dîlber, Şadiya, Se'de İsmaîl, zarokê du salî yê bi navê Ehmed ku navê diya wî Hiyam e û Bircis Merwan. Hêjaye gotinê ye ku Partiya PYD ya ku xwe Rojavayê Kurdistanê kiriye desthelat, ta roja îro rê nade welatiyên wî gundî ku vegerin ser mal û milkên xwe. Nalîn Hesen, Ark.